Îro em ê çawa bikin? Îro em ê beşekî girîng ji vê bultenê bidin erdhejê bêguman, Cindirês û Efrînê bi taybetî, beşekî din jî em ê behsa hinek bûyerên siyasî bikin. Di vê erdhejê de mucîze çêdibin temaşevanên hêja. Meselen, Ciwan û Fatma Omer du xwişk û birayên ciwan in li Efrînê. 12 saetan di bin kavilên erdhejê de dimînin. Piştî 12 saetan li taxa Til ya bajarê Cindirêsê saxî, zindî têne rizgarkirin. Niha têne dermankirin. Rewşa wan baş e. Ciwan û xwişka xwe Fatme ji Rûdawê re behsa dema erdhejê dikin. Dibêjin, xelkê ew ji bin kavilan derxistin, lê dayika wan canê xwe ji dest dide dimire. Ibtîsam jineke Kurd e. Ew jî li taxa Selaheddîn ya Cindirêsê ye. Ew jî di erdhejê de birîndar bûye. Dibêje, ji ber nebûna cih Di nexweşxaneyên Efrînê de ew li malê tê dermankirin. Niha tîmên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî û Wezareta Tenduristiya Kurdistanê li ser malên nexweşan digerin, birîndaran yek bi yek derman dikin. ئازارەکانی لاشەی و مردنی دایکی چەند ڕۆژێکە ژیانی جوان عومەری 14 ساڵانیان سەخت کردووە. جوان و فاتمە دوای زیاتر لە 12 کاژێر لە ژێر داروپەردووی خانووەکەیان لە گەڕەکی تەلی جندرێس ڕزگار کران. گەیشتە مەدخەل بینای هەدمی و ڕاڤیم و دێدێکی میر بەر خودای ڕەحمە غەلێکی و خاکی من و براکی من و ڕاڤین و خاکی مەڤۆلنگ و شکیە هەردنگ خۆ. Heta saet çora bîkinde em di bin de man. Heta em derxistin xelkê em derxistin. Em derxistin em ê safî misteshfeyê eqrebatê kirin, lingî mese kirin, cipsînê kirin. Ez derxistim, birikê min çûçik derxistin. Dêkê min di medxel de bînikên derkete û ser de hedimî ew rehmetî bî duhû derxistin. ئیبتیسام ژنێکی کوردی گەڕەکی سەڵاحەدینی جندرێسە. لە هیچ کام لە نەخۆشخانەکانی جندرێس و عەفرین نەتوانراوە چارەسەر بۆ برینەکانی بکرێت. Dinê min jî estiyê min ji mefasılê min gişikîn, pozî min vo şikî. Ez çûm meşvê em tovilê makîna wî naro kirim, ez çûm meşvê Efrîn. Meşven Efrîn xerab bûn, hewna jî tişkî xerab bûn tê de hebîn. Tixtir der tune bîn. Ew hatim mal. Yanî îstiqbal nekirin. Îstiqbalê xwe tune bîn, na. Yanî heta îsaf îstiqbal tune bî. سێ ڕۆژە تیمەکانی تەندروستیی دەزگای خێرخوازیی بارزانی و وەزارەتی تەندروستیی حکوومەتی هەرێمی کوردستان هاتوونەتە ڕۆژئاوای کوردستان. تیمە تەندروستییەکانی دەزگای خێرخوازیی بارزانی و بەڕێوەبەرایەتی گشتیی تەندروستیی هەولێر، جگە لەوەی لە جندرێس و عەفرین و گوندەکانی چواردەوریشیان دەرمان دەدەنە هەر کەسێک کە پێویستی بێ وەکو نەخۆشەکان، ئەگەر نەخۆشێکیش پێویستی بە نەشتەرگەرییەک یان بە تیمارکردنێکی ئەوە هەبێ کە لە توانای تیمەکانی ئەواندا هەبێ، خۆیان دەچنە نێو ماڵەکانیان و بۆیان ئەنجام دەدەن. ئێستا من لەگەڵ ئەم تیمە دەچمە ماڵی نەخۆشێکی کوردی خەڵکی جندرێس بۆ ئەوەی چارەسەری پێویستی بۆ ئەنجام بدەن. تیمەکان ماڵ بە ماڵ دەگەڕێن تا تیماری برینی بریندارەکان بکەن. و زیاتر لە 1300 بۆ 1400 نەخۆش لە دوو ڕۆژی سەرەتا و ئەمڕۆش تاکو ئێستا زیاتر لە 900 نەخۆش سوودیان لە چارەسەرە پزیشکیەکان وەرگرتووە. بەهۆی بوومەلەرزەکەی شەشی شوباتەوە لە جندرێس 2700 کەس و لە عەفرین 3023 کەس بریندار بوون. جگە لە هاوکاریی تەندروستی و دەرمانەکانی دەزگای خێرخوازیی بارزانی، تا ئێستا هیچ دەرمانێکی دیکە نەگەشتووەتە جندرێس و عەفرین. هۆرڤان ڕەفعەت، رووداو، عەفرین، ڕۆژاوای کوردستان. تاخeke gelekî naskirî li Efrînê heye, jê re dibêjin Taxa Eşrefiyê. Ji Taxa Eşrefiyê Horvan Rifat, peyamnêrê Tora Medyayê ya Rûdawê wê li gel min be, wê ji me re behsa Rewşa xelkê taxa Eşrefiyê û bi taybetî bi giştî rewşa xelkê Efrînê bike li wê derê jiyan piştî erdhejê çawa diçe. Horvan hazir e? Horvan şeva te xweş be. Taxa Eşrefiyê, taxa Eşrefiyê jî taxeke ji aliyê Kurdan ve li Efrînê gelekî naskirî ye. Xelk jî li cem te hene. Ji min re behs bike Horvan rewş li wê derê çawa ye? Bi taybetî piştî erdhejê rewşa jiyanê li wir çawa ye? Dilbexwin silav te nebe xwe basî Eşrefiyet kir ke yekêk لە گەڕەکە کۆنە دێرینەکانی. عەفرین، زۆرینەی دانیشتوانەکەشی هەڵبەت لە پێشتر و لە ئێستاشا هەر کوردن، لەبەرئەوەی ئێرە کەوتۆتە بەشی بەڵێی عەفرینی قەدیم یان کۆڵانە کۆڵان و گەڕە کۆنەکانی عەفرینەوە کە بەهێزتر بنیاد نراون، خانووەکانیان لەسەر چۆنی پایەکی پتەوتر بنیادنراوە زیانی کەمتر پێگەشتووە. خانووی دوو سێ خانووێکی کەم هەیە لەم بەتایبەت لەم کۆڵانە کە زیانیان پێگەشتووە، ئەویش هەڵبەت هەندێک قوربانییە و بەڵام بە بەراورد بە عەفرینی نوێ، بە بەراورد بەو شوێنەی کە باڵەخانە بەرزەکانی لێ هەندێک زیان لێرە کەم بووە. من لەگەڵ خەڵکی ئێرە حەز دەکەم قسە بکەم کە بزانم دۆخی ئێرە لە دوای بوومەلەرزەکەوە چۆنە و بزانم دۆخی ژیانی ئەوان چۆنە. سڵاوتان لێبێ مامۆستا، نوکە دۆخی عەفرین چەوەیە پشتە عەردهەژی؟ وەڵا وەزعی عەفرین نەباشە، وەزعی عەفرین نەباشە. Ji ber milet reebî û her ket milet şiqa hîşt û çû gund. Wela û şiqê zirar jî pê negihîştine, hîştin û çûn gundê xwe. Li vir du bînaya zirar pê bûne. Çend bîna ziyanî pê gihişti lêre? Du bîna? Li vir teqrîben li jêr va şeş heft bînayê bi zirar gihîştinî. Xwediyê wan e pirik jî seqet in. Temam baş ba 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 ew axaftina xwe tamam. Şeş heftek li vir gî hilweşiye ew seqet bûne. Xwediyê wan gî derket çûne gunda. Û tu min ez me jî me nedîn. Li vir bînayê seqet e, milet gî boş bû, çû gundê dixa, kes nehat û ne kes got we çi dixwazin. Musaedat însanî, munezemat nehatin. Munezemat însanî me kesik nedî. Ne bi carekê. Anî hatin li vir bela kirin li cem hedêka. Kesî tişt ji me li miletê me yê esasî li vir kesî tişt nedî. Malê we xira bûne? Malê me xira nebû bes çend dîwara me seqet bûn. Malê mil gelê em taxê yanî gelek heye xirab bû be yan Çawa malê xwe yan cihê hiştiye çûne te gundan? Boçî? Li vir bînayê quçikê çûçik hene, gî tirsiyan, milet malê xwe hiştin derketin çûn. Mal derketin çûn ji bo quçikê çûçik netirse. Û li vir jî bînayê peqî ye, sê çar ciya peqî ye. Bes xwediyê wê giya hişt û çû gundê xwe. Çûne ku der? Çûne kiya gundan? Çûn Memila, çûn Emera, pir milet derket çû. Ji ber ji ber her kes çû gundê xwe welanî hezet ne tebîî bû, quçikê çûçik ditirsiye. Başa xelk çima deçete gundan bo deçete gundan? Silav rêz Rûdaw re ehla û sehlen bi gotina we bi ser serê me re ser çavê me re û em pir kêfxweş in bi va hatina Rûdaw. Bava em sersaxî ji ê şehîdê me ê Cindirêsê hemû li seranserî Sûriyê û tevayî bi Tirkiyê kemin. Her yekî miriye em sersaxî ji aîleyê wan malbatê wan hemû dixwazin û em dixwazin Xwedê sebrikê û wekê gotî sersaxî ji we re dixwazin û em silav rêz ji we re giyar hemû re. Hûn hatin vir ser serê me ser çavê me. Ez mak hatî ser miletê me çi ereb bî çi kurd bîye. Em dixwazin lijnak lijnan werin munezemê lijna werin hemû bînaye se bikin. Bînaye se bikin. Berî em bibên welle em muhtacê filanî ne em muhtacê filan. Berî ge em dixwazin em muemmen bin. Zaroyê me muemmen bin. Çima muemmen bin? Lijnak derkevê lijnak bi xesûsî werê bînayê yek bi yek fehes bikê û xeyo şixtê lêxînê ina heva salê li sekin ew xalî ne salê li sekin. Ê dudiyê silav ji wa dikim. Ikê me'ûnê werê ge me'ûnê ge çi ye ino bi dest werê meselen xeyo mixtar. Hûn ji di nav mala de mênin yan ji derve de mênin li ser şarê de mênin? Min ji te fehm Hûn hûn li li mala de mênin li mala xwe de mênin yan li ser şarê dirazin de mênin? Em hemû derdikevin derve bi zarê xwe û bi jinkê xwe û pîrekê xwe em derin malê cîrana hewşeyê erebî em radikevin. Lenî em nikarin takem taqê sisiyê û taqê çarê û taqê dudiyê. Lenî hûn bi xwe zanin hezê çêbî yanê fe'len zarok ditirsin. Em gî bi xwe ditirsin yanê. Em dixwazin lijnak derkevê ino meselen hev bîna seqet çi ereb tê de çi kurmanc tê de kî ino heva ne salê li sekene xeyo ino jê jê birevin ew herin hewşê erebî ew kûnina pê din pîşê qapiyê xwe vebigire yanê ino xwe zaroyê xwe hîmeyê bike bes em vê dixwazin. Lijne li Efrîn tune ne nîne? Efrîn heya niha heta naka me tişt nedîtî yanê meselen Efrînê heye li jêr heye bela dikin em nizanin yanê çûna bela dibê ço em nizanin. Bes em dixwazin lijne werê haret bi haret bigerî mal mal xeyo meselen ve bîne pênc şeş taqin çawa ew wextê xwe derbas dikin. Na wan tescîl bikin. Na çawa wextê xwe tescîl em nikarin bikin ku tescîl bikin. Lijne mesela lijne na wan tescîl bikin. Lijne yê xew lijne werê ji vir re lijnake bixasisîn ji vir re werin tescîl bikin em herin cem tescîl bikin xeyo ve bîne her malbatik her aîlak her du aîle em kurd em ê cem hev rûnin. Û li cem hev xeyo bi hev re bidivîsîn heya sibê sibê her kes here malê xwe. Ew em tê. tê de bimînin, zaroyê me tê de bimînin. Gelek spas. Spas ji we re û Xwedê serê we xweş bike û serê hemû seranser Sûriyê û Tirkiyê xweş bike. Gelek spas. Dado çi tiştek lazim e pêtifiye gelek lazim e bo xelkê Efrîn? Xelkê Efrîn bi gih çi gi tişt li gerek e gih lazim e kişi ne lazim e. Şixul tune, emel tune, nexweşî li cem min heye. Mala min xerab bûye. Zarok destê min de ne. Tiştek tune yekê çi ew bikim. Malê we xerab bûye çi lê hatiye? Bînayê me gî ser û binê de gî xerab bûye. Bînayê gî xerab bûye. Zaroyê min dibê nene çadire ji me re bixwaze. Tişt tune. Çi tiştek pêtifiye here yanî here pêtifî û lazim e bo xelkê Efrîn noke wekû çadir wekû ji çi lazim e? Û çadir lazim e, şixul emel tune ye, nexweşi pir e. Kî çi gi lazim e, çi ne lazim e. Yanî şebî Efrîn pir feqîr ketiye û tişt jê re tune ye. Kesekî halê karê gehande we? Kesî halî me nepirsiye û kes netê qapî me naxe nabe tu çi dixwazî, çi êşekê te çi ye. Em dixwazin heretê me de lijnak çêbibe, meûnêk hat, tiştek hat yanî zarûriyet me jî ew bibin. Em rêkê mendûba dinan û mendûb jî her kes ji xwe re ew dikin. Kesî ew re tune ye yanî ji miletî Kurd re. Gelek spas. Dilbexan helbete we gotê danîştwanî em gerekeyê Efrîn bû xwe dikû lêyan bû ke çend roj wan nizîkî no roj de roj beser bûmelerzeke tê perî û tawa ku êsta halîkarî bi tawatî negeştote gerekanî hem Efrîn hem Cindirês bi taybetî Cindirês ke xwe dezanî ziyanekan lewê zor bûn. Hendek şûnî dîkeşê wekû gundekanî etraf û dewrûberî hem Efrîn hem Cindirês ke ewanîş ziyanên pê geştûwe. ئەوانیش تۆزێ هاریکاری کەم گەشەوە دەستیان بۆیە داوا لەو وڵاتانە ئەکەن کە هاریکاریەکانیان دەگەیەنن وەکو لیژنە پێک بهێنن بە نێو گەڕەکانە بگەڕێن لە ڕێی موختارەکان و تا بزانن چ ماڵێک زیانی پێ گەشتەوە خۆیان بە مەیدانی بێنە ناو گەڕەکەکانەوە بێنە ناو گوندەکان و تا بزانن کێ زیانی پێ گەشتووە وەکو ئەوەی هاوکاریەکی پێ بدەن بەڵێ. گەلەک سپاس هۆرڤان رفعت. Horvan hêdî hêdî tê li wê derê fêrî devoka Efrînê jî bibê. Hinekî cuda ye. Meselen Efrînî ji bo zarokan dibêjin zarokên me dibêjin qiçikên me. Seke yanî binêre gî li vir bûn yanî hemû li vir bûn gî neman yanî tu hêdî hêdî fêr dibî. Gelekî spas Horvan Rifat peyamnêrê me ji taxa naskirî ya Efrînê taxa Eşrefiyê.